Ev demeke mijara mazotê di rojeva xelkê Rojavayê Kurdistanê bi taybet ya parêzgeha Cizîrê de ye ku gelek nîqaşên cuda jî li ser tên kirin, bi taybet mazota xizmetê li Rojavayê Kurdistanê. Em niha di vê raporê de hûrgiliyên û ziraviyên vê madê li herêmê ji bo we radigihînin ku hevala me Ciwana Cuma û hevalê me yê kameravan Helwest Elî bi awayekê berfirehî li ser vê raporek taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. خبز الشعب خط احمر لا رواتب لا اجور. Ev qerbalix û dengê bilindî ku hûn dibihîzin. Ev e zêdeyî deh rojan e li herêmên Rojavayê Kurdistanê ji bo başkirina mafê wan yê jiyanê dengê wan ji her derê tê bihîstin. Îcar ka werin em hinekî di vê raporê de hin xalan zelal bikin. خبز الشعب خط احمر لا رواتب لا اجور. Welatê me zengîn e, tijî xêr û bêr e. Lê tevî wê jî û bi hatina hikûmeta demkî ya Şamê an ku piştî lihevkirina 29 Çila. Xelkên li vir tev li hev û birçî kiriye. Her derbeyeke vî çakûçî berhemên gelek baş û zengîn derdixe. Mirov kare bêje berê hemî berhemên ku derdiketin di bin serweriya Rêveberiya Xweser de dihatin belavkirin û dabeşkirin. Lê niha û piştî lihevkirina 29 Çile çi berhemên ku derdixe hikûmeta demkî ya Şamê li gorî xwe belav û dabeş dike. Niha li parêzgeha Hesekê 1521 cenetor hene ku dikevin xizmeta vî gelî de. Îcar ji bo ku ev cenetor werin bikaranîn pêwîstiya wan bi 11 melyon û 789 hezar û 478 litir mazot heye. Çimkî hinek cenetor hene heşt saetan kar dikin, hinek jî 16 saetan vê dixin, hin jî hene 24 saeta vê ketiye. Îcar ji ber ku mazot vê demê gelekî kêm bûye, hinek xwediyê cenetora saetên wan kêm kirine, hinek jî ji binî de ji xizmetê derxistine. Para firnan jî ji vê mazotê heye. Niha li parêzgeha Hesekê 110 firne hene ku pêwîstiya wan mehane bi 749,900 litir mazot heye. Lê belê ji ber ku mazot kêm e ew jî gelekî bi gazin in. Îcar kam behsa aşa bikin. Niha li vê parêzgehê heft aş hene. Ji bo ku ev aşana werin şixulandin pêwîstiya wan mehane bi 218,000 litir mazot heye ji bo ku têkevin xizmetê de. Lê belê wan jî zirarekî gelekî mezin ji kêmbûna mazotê dîtiye. Li vir bîr û menhelên avê jî hene. Li vê parêzgehê 216 menhel hene ku pêwîstiya wê mehane bi 489,320 litir mazot heye. Her wiha 626 sehrî jî hene ku pêwîstiya wan mehane bi 441,000 litrê mazotê heye. Îcar van aliyan jî an ku van beşan jî zirarek gelek mezin ji kêmbûna mazotê dîtine. Ev beşên ku niha min yek yek behsa wan kir. Berî lihevkirina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Demkî ya Şamê, rojane 45 heta 50 sehrîcên mazotê ji bo vê herêmê dihatin veqetandin û şandin. Lê niha û piştî lihevkirinê rojane tenê 20 sehrîc mazot ji bo parêzgeha Hesekê tê. Ev 20 sehrîc jî têra tiştekî nakin. Îcar ne tenê ev. Niha li gorî agahiyên taybetî ku Ronahî TV bi dest xistiye. Heta dawiya meha hefta an ku serê meha heşta. Ev 20 sehrîçê ku tên jî. disekinin. Çimkî hemû beşa sotemeniyê êdî Şam bi rê ve dibe. Biryarên ku têne standin, bilindbûn û kêmbûna mazotê Şam biryara wê distîne. Çimkî wan gotiye, Ev beşên xizmetguzerî em tu alîkariyê pêşkeşî wan nakin. Bila her beşek xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe.